Bi rêya telîfonê Siyamend Elî berpirsê Navenda Ragihandina YPG'ê beşdarî bultena me dibe. Birê Siyamend dema we baş be ji xwe operasyona xurtkirina ewlehiyê bi dawî bû. Ev operasyon çawa birêve çû û li gorî we operasyon heta çi astê gihişte armancên xwe? Dema we xweş be hemû temaşevanan, helbet operasyona xurtkirina ewlehiyê li herêma Dêrezorê êdî giha ber bi dawiyê. Bi taybet ew krîz û hinek pirsgirêk in ê ku cudayî armancên vê pêngavê an jî vê hemlê ku me dabû pêşiya xwe hat pêşiya me hatin derxistin. Taybet derbasbûna ew çete û ew çekdarên ku ji dervî ji dervî herêmên derbasî herêmê bûn û xwestin hinek tevlîhevî bikin. Helbet qesedê jî çend roj ne bi wan ve mijûl bû. Bi alîkariya hemû hêzên me, bi alîkariya hêzên ewlekariya hundirî û her wiha gelê herêmê Piştî çar pênc roja êdî ew etkarî û pişt ew çekdarên girêdayî Dîfaa Wetenî û her wiha girêdayî muxabaratên rejîma Sûrî tê ku hatibûn erkdarkirin ku dixwazin armanca vê hemlê cuda bikin an jî rakin, ew nakin karê pê dawî bû. Ji xwe bi navê hinek eşîre hinek tevlîhevî xwestin çêbikin, bi taybet ew kesê bi navê Newaf Îbrahîm El Hikl ku li wê derê hinek çekdarên ku derdora xwe kom kiribûn û xwest yanî tevlîheviyekê li herêmê ava bike, ew jî rengekê bi rengekî qesedê bi rengekî pispor nêzîkî vî carî bû û helbet hebûna eşîrên dîtir û hebûna teqalîd û em bêjin rewşa civakî a li vê dê da ber çav ji ber wê yekê heta radeyekî pir bilind bênferehî û qedem qedem bi vî mijarî re hate şopandin. Em karin bêjin do wek operasyonê me herî dawî bûn lê em me got di vir de operasyona me bi rengê xwe yê leşkerî bi dawî dibe, divegerê rengê xwe yê rotîn hinek emeliyatên teftîş hinek dibe ku lêgerînên li ser çeteyê DAIŞ'ê ên veşartî an jî xelayê wan e ên veşartî bin. Hemleyê bi vî ji bo heta ku ev mentiqe bikeve aramiyekî baş de helbet ev nakî jî dibe ku çend rojekî dî jî bixwe lê wek Lê wek armancên sereke ên vê emeliyê an jî vê hemlê em karin bêjin erênî binirxînin û heta radeyekî pil bilind me encamên erênî derxistin. Helbet wê zûtir jî divê ku xilas bibane eger ew tevlîheviyê derbasbûna çekdarên Dîfaa Wetenî ji herêmê de nemabane ji ber wê yekê hinekî dirêj kir. Aniha fermî em karin bêjin emeliyatê me ya eskerî. Hatine rawestandin, em derbasî merhelekî ji emeliyatê emnî bûn, ew jî hinek lêgerîn û gorî agahiyên ku li ser lêstê me an jî ser lewahê me ên kesên ku bi DAIŞ'ê re kar dikin ew na xwe li gorî armancên hemlê ên destpêkê ê berdewam bibin. Belê, te behsa operasyonên ewlehiyê yên diyarker li dijî şaneyên DAIŞ'ê kirin ji xwe Operasyona xurtkirina ewlehiyê jî li dijî şaneyên DAIŞ û hin hêzên têkder bû. Li gorî agahiyên di dest we de niha şaneyên çeteyên DAIŞ'ê li Dêra Zorê mane gelo li gorî agahiyan? Helbet yanî hemleya me li ser çeteyên DAIŞ'ê bû û di nav de jî ew hinek kesên ticarê muxedirata û ew kesên ku bi navê Qesedê xwestin li vê derê Bê îstiqrarekê ava bikin mîna ya bi xewle û hinek îsabatên mînakê ê ku risk û canê xelkê xistibû metirsiyê li ev armancê me yê esasî bû. Dîsê jî em dizanin ku Dêrezor berî demên dawî de êrîşên şaneyên DAIŞ'ê ên veşartî li ser herêma Dêrezorê bi taybet daha xurtir bûbû. Ew jî çima mijûlbûna yekîneyên me YPG, YPJ, QSD, Bi taybet piştî wa êrîşên dagirkiriya dewleta Tirk, ew çi diriya drona re bin, ew çi diriya êrîşên bejahî re bin û ji xwe heta wek niha jî berdewam in. Ev firsetek da ew şaneyên DAIŞ'ê yên veşartî ku li bû tevgera we û êrîşê we hem li ser em bêjin eşîreya hem li ser endamên Rêveberiya Xweser û hêzên me wek YPG, YPJ, QSD çêbû. Ev hemle ser vê esasî bû. Ev Ev armanca tunekirina van şaneyên DAIŞ'ê ên veşartî helbet hîn jî berdewam e û ser vî esasî jî çalakiyên me ê yekîneyên antîteror, yekîneyên komandos a niha doh jî ji xwe li Reqayê jî çalakiyekî qesede serkêşiya yekîneyên antîteror hebû. Ana li vê Dêrezor jî ew xebatên me li dijî DAIŞ'ê ê hevbeş li gel koalîsyona navnetewî ê hîn berdewam bin. Belê, em bêjin operasyon bi dawî bû lê hin kes ji aliyê Qesedê ve xwestî ne. Mîna Brehîm il Hevil, wê çarenûsa wî çi be? Yanî ji xwe xwe daxuyaniyên qesê de diyar bûn yanî. Ew tevlîheviya ku ew kesê ku bi navê Îbrahîm el-Hefil da meşandin û bi taybet bi telîmatên kesên li derve re hate meşandin ji bo aramiya û îstiqrara mentiqeyê û bi taybet piştî kombûna bi dehan eşîrên mezin û ê ku li vedê xwedî qerar û xwedî hebûnek in, xwedî hejmarek in li gel fermandariya Qesedê di xatirê gelek însanan de da ku xwîn lê êrjandin, Qesedê jî wek însiyatîvek ji bo ku ev xwîn neyêrişandin kesên ku sûcî wî nake di kuştinê de nebe, kesên ku sûcî wî nake yani em bêjin bi rengekî zindî, bi rengekî mubaşer destê wî nake di xwînê de nebe, qesedê efwekî giştî kir. Leşkerî a Dêrezorê kesên ku li malê xwe mabûn, kesên ku beşdarî nav refên qesedê demekî dirêj nebûbûn, ew ji bo wan jî hemî Bangek hate kirin ku karin vegerin tabûrên xwe, dikarin vegerin nuqteyên xalên xwe. Tifil jî heta niha yanî em nizanin yanî mesîrî wî nake çi ye ji ber ku ne diyar e. Texmîna me yê mezin ku li milê rejîma Şamê bê dibe ku di bin zextekê de bibe ew jî. Feqet ê me ya girîng ew e ku aramî niha li vir pêş bikeve û li ser vî esasê jî niha komcivîn rojane bi rûspî û eşîr û êlên herêmê re çêdibe da ku em hev hevbeş em karibin şêwazekî baştir ji bo Dêrezorê pêş bikin. Belê, birêz Siyamend em dixwazin tu ji me re hinekî behsa rola şervanên YPJ'ê di operasyona xurtkirina ewlehî xurtkirina ewlehiyê de li Dêrazorê bike. Yanî helbet weke hemû şerên û hemle û operasyonên qesede di serî de Yekînên Parastina Gel YPG û YPJ bi serkêşiya hemû şaredana ji bo ku vî welatî biparêzin di nav de jî jinên azad bi serkêşiya şervanên YPJ careke dî di êniyên Dêrezorê de Rolekî hem di milê eskerî de li dijî çeteyên ku sîlah li hemberî Qesedê rakirin li wê derê şerekî bê hempa li hemberî wan çeteye dane meşandin. Fedekariyekî pir mezin ji ji hevalê me yî YPJ bi rengekî pir xurt li dijî wan çeta hate meşandin. Her wiha di milê însanî de, di milê arîkarî dayîn de, di milê li gel xwedî xwedî derketin de, li zaroka xwedî derketin de, em dizanin di şera de, di şer û pevçûna de gelek em bêjin ziyan çêdibin, ziyanên canî çêdibin, tirs çêdibe. Ez bawer im kesên ku herî zêde ku ev xal lê miqate bû û li wan însana xwedî derket, ew jî Yekîneyên Parastina Jin YPJ ne. Ew di vîdeo diriya wêneyê re ez bawer im belkî ser kanalê we jî derketin. Ku yekîneyan çawa li kêleka dayika, li kêleka zaroka, li kêleka jina da ku em bêjin menewiyatekî bide wî gelî û firsetekî ku ew gel xwe yekîneyên parastina jin xwe biparêzê ev helbet encamên herî erênî lê dikare ji vê hemleyê sûd bigire ku yekîneyên parastina jin di her qadê de dikare xwedî rolek û aktîvbûnekî pir mezin be. Belê gelek spas Siyamend Elî berpirsê Navenda Ragihandina YPG'ê beşdarî bultena me bû gelek spas ji bo tevlîbûna te.